Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke din ji bernameya Dorbîn. Temaşevanên me mijarê ku vê heftiyê em bişopînin bi boneya rasthatina heştê Adarê ye. Roja ceşna jinê ku li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û cîhanê ev roj tê pîrozkirin. Bînerên me roja heştê Adarê tê çi wateyê, wateya wê çi ye, li devera me bi çi rengî tê pîrozkirin. Nexasim ku îsal di bin dirûşmeya bi vîna jina azad em ê tevahî siyasetên qirker û tecrîda li dijî Rêber Apo bişkînin. Lewma jî rêzçalekî bi boneya vê rojê têne li darxistin bînerên me em ê jî vê yekê bişopînin. Jinên rêveber, jinên deverê, jinên ku beşdarî çalakiya bûne em ê wa bibînin. Ew di derbarî vê rojê de çi ne? Peyamên wê bi boneya roja heştê Adarê çi ye bînerên me? Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Birêz Remziye dema te baş be. Dema we jî baş be. Baş e. Di serî de em roja heştê Adarê li te û li tevahî jinên kedkar li tevahî cîhanê pîroz dikin. Sax bê spas dikim. Baş e. Weke Koordinasyona Kongra Star peyama we bi boneya heştê Adarê çi ye? Bi dirûşma me ku îsal me dest pê kiriye bi vîna jina azad tevahî siyasetê qirkirin, tecrîd û dagirkeriyê me têk bibin. Heştê Adarê li tevahî jinên kedkar, tekoşer em pîroz dikin ku heştê Adarê bûye roja berxwedana jina, roja tekoşîna jina li hemberî tevahî siyasetên desthilatdar, siyasetên qirkirin û tecrîda bi taybet ku îsal li ser Rêberê gelê Kurd yan jî rêberê mirovahiyê bi taybet ku tekoşîn û berxwedanekî 25 sala di zindana Îmralî dide meşandin ku ev tecrîd roj bi roj li ser wî giran dibe. Ji ber wê jî xalên ku îsal me diyar kirine dagirkeriya ku li ser herêma me tê meşandin ku bi taybet di salên ku me Meşa jina azad yan jî serhildana jina bi şoreşa jinê me danîşandan li tevahî cîhanê bû mînakek, bû tecrûbakî mezin. Êdî dagirkerî carek din li ser me nû dibe. Ji ber wê jî em li hemberî tevahî van siyaseta heştê Adarê tekoşîna jina berdewam dikin, berxwedanê berdewam dikin. Bi vê em tekoşîna jina di vê roja cîhanê de carekî din pîroz dikin. Ji ber wê jî bi boneya bernama we jî li tevahî jinên ku bi qadên serhildanê, di qadên berxwedanê em dibînin li Bakurê Kurdistanê çawa di zindanê de jin tevahî berxwedanekî mezin didin meşandin. Di rojên birçîbûnê de ku ev derbasî hema nêzî 100 roj jî dibe. Her wiha li Qadên berxwedanê li çiyayên azad ku berxwedanîkî mezin li hemberî tevahî teknîkên dijmin, tevahî teknîkên ku em bêjin di van sedsala 21an de li ser gerîlayên Kurdistanê, gerîlayên çiyayên azad ku bi taybet Yeja Star li wir berxwedanîkî mezin dike û roj bi roj serkeftina dide nîşandan. Her wiha em bêjin çawa li asta cîhanê ku li tevahî welatan yan jî li gelek welatan şerekî mezin dewam dike. Li Rojhilata Navîn şerekî mezin dewam dike. Em bêjin pîlansazîkî ku şerê sêyemîn tê meşandin, tevahî jinên cîhanê li her qadekî di nav em bêjin siyasetê de, di nav qadên tekoşîn û berxwedana civakî de, di nav qadên şer de û berxwedanê de em carek din li tevahî jina pîroz dikin. Ji ber her jinek li ku derê di malbata xwe de, di civaka xwe de ji bo welatê xwe tekoşînê dike, em heştê Adarê li wan pîroz dikin. Baş e. Birêz Remziya her sal nêzî roja heştê Adarê tê em dibînin bajarê me têne xemlandin bi alên jinan, bi sûretên jinan yên tekoşer, her wiha semîner û çalakî têne lidarxistin. Berî şoreşê û piştî şoreşa Rojava em behsayê dikin. Her kesî dizanîbû heştê Adarê çi ye, berê heştê Adarê li devera me dihate pîrozkirin yan na? Bêguman heştê Adarê bi berxwedaniya jinên ku di. kargehekî de bûn hedefa desthilatdariya dewletnetew, desthilatdariya em bêjin zihniyeta baviksalarî ku 129 jin li wir hatin kuştin. Bi vê berxwedanê jinên wekî Rosa Luxemburg ku berxwedan kir hetanî ku di asta cîhanê de hat naskirin. Em bêjin li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî Sûrî bi giştî ev roj belkî nedihat naskirin. Heta ana jî li gelek welatan hîn nayê naskirin. Cîkî ku berxwedanî û tekoşîn lê tune be her kes nas nake vê rojê. Lê li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî yan jî Sûriyê bi giştî berxwedana ku ji bona tevahî gelê Kurdistanê berxwedana ku Zîlan li hemberî komplogera li hemberî siyaseta ku li ser tevgera me li ser rêberê me hat meşandin ku xwestin hedef bigirin çalakîkî fîdayî hat meşandin ku Şehîd Zîlan ji bona Gelê xwe ji bona civaka xwe ji bona tevahî jina xwe kir mînaka azadiyê. Ji wê demê hetanî niha Rêber Apo ew roj wekî roja berxwedana jin, roja tekoşîna jin diyarî tevahî jina kir û ev roj ji wê demê dê tê pîrozkirin. Tevahî jinên li Sûriyê em bêjin yan jî li Kurdistanê vê rojê bi bîr tînin, tekoşîna xwe xurt dikin, digihînin astekî ku em ji van siyasetên desthilatdarî xelas bin, em ji van siyasetê komploger xelas bibin. Ji ber wê jî salane li Rojava bi taybet li Bakur Rojhilatê Sûrî niha berxwedanêkî jina di vê rojê de wekî çalakiyên tekoşînê, wekî çalakiyên serhildanê, wekî çalakiyên ku em bersivê dagirkeriyê, bersivê qirkirinê, bersivê tecrîdê em di vê rojê de ne tenê heştê Adarê wekî roja jina ye, ji xwe di serhildana Jin Jiyan Azadî de, di em bêjin di şoreşa jinê de li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî me dayî nîşandan ku em rojane berxwedan û tekoşînê dikin. Ji ber Bi taybet tekoşêrê me yî jin, em bêjin nasnama me yî jin ku gihîştine asta şehadetê ku rojane tên hedefgirtin ji ber çi? Ji ber rêxistinbûnekî jin li hatiye avakirin. Birêz Remziya her kes zane şoreşa Rojava bi şoreşa jinê tê naskirin. Jinê jî roleke girîng lîst di qadên siyasî de, dîplomasî de, leşkerî de, di nava saziyan de. Îro roj li devera me 50 50 di nava saziyan de jî birêve dibe. Yanî lê dagirkerên Kurdistanê dijminên deverê herdem pêşengên jin dike hedef belkî dema dawiyê de jî ev yekaya zêde bû li devera me. Çima herdem dewletên derdor yan jî dagirker ji jinê me pêşeng ditirsin û rewşa jinan bi giştî niha li deverê di çi astê de ye di nerîna te de bi kurtahî? Rast e. Min got jî ji rêxistinbûna jin tirsekî mezin jî heye. Ji ber di vê şoreşê de dema ku em me karîbû li hemberî DAIŞ, me karîbû li hemberî dagirkeriyê berxwedanî bike, di asta rêxistinbûna jin û berxwedana jin bi serhildana jin jiyan azadî derket asta cîhanê giştî. Ji ber wê jî pêşengê me yî jin di asta meclis û em bêjin rêxistinbûnê wekî Yusra Derwîş, wekî Rîhan Beryawê wekî di asta parastinê de ku Jiyan Tolhildan, ku Şervîn û gelek wekî hevalê wan di asta em bêjin biratiya gelan wek Hind û Se'da di asta ku dayikê me li hemberî dagirkeriyê xwe kirin mertalê zindî wekî Yadê Eqîde, Yadê Gulê, em bêjin Fatma Hecî bi dehan, bi sedan jinên ku divê berxwedana bê hempa gihîştin asta şehadetê û hedef wekî hedef hatin girtin ji aliyê dijmin de. Ev heya dide nîşandan ku rastî jî Êdî îrada jin derketiye, êdî hebûna jin di vê şoreşê de, di sîstema rêveberiya xweser de ku xebatekî wekî em bêjin sîstema hevserokatî hatiye avakirin û jin rolekî mezin di nav de cî digire. Her wiha îrada jin di van saziya de derdikeve. Ji xwe gava herî dawî û a serkeftî hevpeymana me yê civakî bû ku tê de wekî em bêjin qota 50% jin cî digire. Û pêwîst e jî ku cî bigire di nav vê xebatê de. Ji ber rola me yî xurt û mesûliya me yî giran ew e ku jin barê vê hevpeymana civakî rake. Ev hevpeymana civakî ji bona me îrada jin e, hebûna jin e. Pêwîst e em bi ser bixînin û bin bikin tecrûbakî ku asta cîhanî jê sûd bigire. Ji ber wê jî em bêjin dema ku berxwedanî dewam dike êrîş jî ser me mezin dibin. Ji ber wê jî em divê Berxwedanî de seknekî em bêjin di cî de nasekine her herkandinekî berxwedan û tekoşînê dibe. Gelek spas ji bo te careke din vê rojê li te pîroz dikim. Sax bî spas dikim. Gelek spas. Merhaba ji te re. Ser çava ehla û sehla. Tu çawa yî mamoste? Gelek spas hûn baş bin. Gelek spas. Roja heştê Adarê li te pîroz be. Li li te jî û li hemû jinên cîhanê ku di ber azadiya xwe de têkoşîn û berxwedanê dikin pîroz be. Gelek spas. Em te nas bikin erkê te çi ye? Îbtîsam Mele Hisên, Berdevka Kongra Star a Kantona Qamişlo. Baş e. Birêz Îbtîsam destpêkê peyama we yan jî bi boneya heştê Adarê çi ye? Yanî di serî de ji bo hemû jinên têkoşer, jinên ku li hember zordarî û koletî û desthilatdariyê û dagirkeriyê têkoşîn û berxwedan dane meşandin û di vê oxirê de şehîd ketine, em wanakê bi bîr tênin û li hemberî wanakê jî bejna xwe ditewînin. Ji xwe peyama me ya ku di 24 meha dua 2024 de diriya daxuyanê ya Platforma Çalakiya Ser Asa Bakur Rojhilata Sûrî ku bi di bin dirûşmeya bi vîna jina azad em ê siyasetên qirkirin, dagirkerî û tecrîdê têk bibin. Peyama me ya herî giring di destpêkê de şikandina tecrîda li ser Rêber Apo her wiha azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk werî. Di hundirê vê vê dirûşmê de wê hemû kar û xebat û rêzeçalakiyên ku bên lidarxistin wê ji bo vê armanca sereke ya giring bê. Ji bo wênakê nameya me an Tiştê ku em dixwazin bigihênin li hember hemû siyasetan ê qirkirin, ê dagirkerî, ê tecrîdê, ê binpêkirinên, ê zordariyê ku li di kesayeta jinê de li ser hemû civakê tê meşandin, em ê têk bên li hemberî wê nakê em ê çalakiyê xwe bidin meşandin. Baş e. Birêz Îbtîsam îsal ka çi çalakiyê we hene û binê çi ahenga, çi çalakiya li dar bixin bi boneya heştê Adarê? Ji xwe bername yanî pir dewlemend e. Di di destpêkê de bername ku bê dayîn di hemû komîn, sazî, bajara de li her devera li ji bo danesîna vê rojê her wiha ji bo naskirina kar û xebat û berxwedana jin ji bo azadiya wênakê wên bê dayîn. Li gel wênakê jî civînên berfereh wê li bajara bê awayekî giştî wê ên lidarxistin. Li hember wê jî wê perwerdeyên sê roja bi taybet ji bo mêran re bê vekirin li ser mijarên zayendperestî, jineolojî, hevjiyana azad û her wiha mijarên dî ji bo guhertina zihniyetê. Yanî em dizanin ku bi hezarê sala zihniyeteke yek alî li ser civakê hatiye ferzkirin û li gor wê jî zagonên civaka an pîvanên civaka bi hezarê sale hatine meşandin hem li ser jin hem li ser civakê û bandora xwe bi awayekî neynî di hemû beşên civakê de daye meşandin ji bo wênakê em perwerdeyên sê roja ser asta hemû kantona ne tenê kantona Qamişlo ji hevalên me re bên vekirin yanî. Li aliyekî dî jî panêl di riya online komxebatên mezin wê ên lidarxistin dîsa ji bo danesîna vê rojê û berxwedana jin. Li gel wê jî di bi rêxistinên jin ên cîhanê re jî di riya malperên înternetê de wê hevdîtin û nîqaş û nirxandin Ji bo vê rojê wê ên kirin. Roja heştê Adarê jî wê çalakî bi çi rengî Ji xwe li ser asta hemû kantonan de jî di roja heştê Adarê de gel tê komkirin û bi aliyê mîtingê ve tê yanî diçin dimeşin yanî û li gor roja heştê Adarê jî bernameyeke taybet bi pêşengtiya Hîlala Zêrîn wê ê pêşkêşkirin. Baş e. Heştê Adarê Ji kengî de li Rojavayê Kurdistanê tê pîrozkirin bi vî rengî ev aheng û ev çalakî li tê derxistin? Ji xwe bi rastî ev ne xeleke gerekî giring e ku gerek yek bêne ser ziman. Niha di berî şoreşa Rojavayê Kurdistanê de yanî bi awayekî tirs, bi awayekî dizîka li di mala de, di cihne wilo taybet de ku yanî dewlet an rejîm pê nebihîzê dihate şîrovekirin û yanî seranser bi wekî sembol tenê dihat pîrozkirin. Lê bi hatina Şoreşa Rojava de ku îro jin rola sereke ye tê de û pêşengtiya wê nagê dike di hemû qadên jiyanê de em dibînin bi yanî berî berî heştê Adarê bi heyvekê di heyv sê heyva kar û xebat tê meşandin ji bo pêşwazîkirina vê rojê bi daneya yanî. xemlandina bajara, bi hazirkirina semîneran, bi hevdîtinên di riya ragihandinê de, bi danasîna vê rojê di aliyê sinvîzyona de, bi komkirina hemû jinan ne tenê erê pêşengtiya jinê Kurd e lê bi hemû jinan. Yanî îro mînak em niha ke li vê derê ne îro semîner li ser heştê Adarê bi zimanê erebî ji bo pêkhateyê ereb tê tê lidarxistin û her wiha bi zimanên dî jî tê lidarxistin. Yanî bi awayekî Ahengî bi awayekî kêfxweşî li qadan, li kolanan, di riya meşa de, di riya bernamij de, di riya komxebata de, di riya lidarxistina civînên berfereh di hemû hêlan de, di hemû cihan de, li her deverekî bi awayekî azad çalakî tên meşandin. Gelek spas ji bo te birêz Ebtîsam careke din Vê rojê li te û li tevahî jinan pîroz dikim. Gelek spas ji li we jî û li hemik kesên azadîxwaz û demokratîk pîroz dikin. Spas. Sağ olun. Spas. Merhaba ji te re. Ser çavê ser. Tu çawa yadê? Başim spas dikim. Roja heştê Adarê li te û li tevahî jinên kedkar pîroz be. Spas dikim, li we jî pîroz dikim. Gelek spas. Ya bê destpêkê em te nas bikin, erkê te çi ye? Ez Hindrîn Xelîl im, Kongresdar bajarê Qamişlo. Baş e. Birêz Hindrîn heştê Adarê tu weke jinekê ji bo te tê çi wateyê? Heştê Adarê hinek yanî em bêjin wata berxwedanê ye. Wata berxwedana jin e. Jin gerek bi hemû cûreyên xwe bi her derî li ku bê berxwedana xwe, berxwedanê bike ji bo azadiya xwe. Di vir de heştê Adarê wata berxwedanê tê. Yanî ne rojeke yanî wilo normal e. Ji ber ku bi hezaran jin di wê rojê de yanî hatine qetilkirin em karin bêjin. Yanî bi destê lîberaliyetê yanî gelek jê Gihana asta şehadetê. Ji ber wê jî em dibêjin em di roja heştê Adarê dejne ji hemû jina re lê roja bi mehna xwe yê sereke roja berxwedana jin e. Yanî ew jinê ku hatin qetilkirin ji ber ku serê xwe hildan, dawa mafê xwe dikirin, ji bo vê yekê hatin qetilkirin. Ê rast e, heger ew berxwedan nekiribane, dawa mafê xwe nekiribane nedihat li qetilkirin. Jin wextê serê xwe dihildê li dijî Hemû re'smaliyetê dawa mafê xwe dike, dawa heqekî xwe dike, heqekî normal e yanî jineke ku kar bike, xebatê bike, dawa mafê xwe jî dike. Li wê derê nehate qebûlkirin, ji ber wilo ew qas jin hatine qetilkirin. Li di wir de berxwedanek hate derxistin û li wir jî dawa mafê xwe weke jin ji ber ku mêr qebûl nedikir, Ew jî li gor wilo bê, li gor wî karê karê gotikê maf nedistand. Ji ber wilo ew berxwedanî hate derxistin di roja heştê Adarê de. Hêna jî em bêjin ew şeraya dewletên destlatdar li ser jinê didin meşandin yan jî ev yekaya nemaye? Na hê tê derbaskirin, hê jin rastî tundiyê tê, ew şer tê derbaskirin. Yanî Mînak, şerê Rojava ê ku me dît, weke ku me dît, jin pêşî dihate hedefgirtin di hemû beşa de. Yanî weke niha ku destpêka ku DAIŞ derbasî mentiqê bi Cebhetul Nusra derbas bû, pêşî jin hate hedefgirtin. Pêşî qetilkirina jin, sebî, yanî niha di vê derê de sebî berê nebû. Yanî erê di cahiliyetê de hebû bes niha nemabû. Di wir de jin hate hedefkirin, ji bo çi? Ji bo îrada jinê bişkênin. Jin di wir de di vir de li ber xwe didê. Ji ber wê wî tiştê ku tê li ser temsîlkirin ber xwe didê. Ji ber wilo. Gava tu bixwaze civakekê tune bike, tu wê cahil bihêle, tu wê kêm bihêle, tê jinê hedef bigire. Heger tu bixwaze civakekê cahil bike, gerek tu pêşî dayikê hedef bigirî. Dayik jin e. Peyre dikarê saziya meselen merhela telîmî bavik jî hedef bigirê bes di beşê sereke de wextê tu jinê hedef bigirê tu bixwazê miletekî cahil bigirê tê jinê hedef girê. Baş e. Ya dê hintirîn yanî li Rojavayê Kurdistanê şoreşa jinê tê naskirin. Dewleta Tirk heta niha roja me yê îro jî beriya çend roja te dî jinên me yê pêşeng yê pêşengên şoreşê jî hedef digire. Gelek mînakên jinan hene li deverê em nikarin wan rêz bikin ber ku hatine hedefgirtin û hîn jî wan jinan hedef digire. Yanî dewleta Tirk helbet vî tiştî zane çima bi taybet jinan hedef digire. Di nîzama behs de digotin el mer'a nisful mujtema ne. Dewleta Tirk dibînê ku jin. Civak bi tevayî ye. Heger te jin tune kir tu şoreşa Rojava tune kî. Ji ber ku şoreşa Rojava lingê sereke, esasê xwe, bingeha xwe li ser şoreşa jinê ava kiriye. Tu dibînê mînak yanî hemû saziyê me de hevserokatiyê heye. Serokatiya jin jî heye. Jin tevayî saziya birêve dibê bi mil bi mil bi hevalê mêr ve. Di asayîşê de wilo di hemû cihî de tu dibînê jin cihê xwe digirê. Yanî tu nikarî jinê û şoreşa Rojava dûrî hev bike, jev veqetênê. Ji ber ku jin bingeheke esasî ye ji şoreşa Rojava re. Ji ber wilo jî em karin bêjin şoreşa Rojava bi şoreşa jinê ve girêdayî. Me tirsiya dewleta Tirk ji vî tiştî ye. Ew ditirsê ku şoreşa Rojava bi ser bikeve, şoreşa jin bi ser bikeve. Li wir jî ser xwe jî ditirsê, ser hikûmeta xwe, ser faşîzma xwe ditirsê. Ji ber wilo hevalên jin pêşengên şoreşê hedef digire. Baş e. Li vir em bêjin jinên me bi tevahî bi vê rojê hisiyane. Zanin ku roja heştê Adarê roja tekoşînê ye, roja cejna wê ye, gereke serê xwe hilde. Berê ev roj di ba me dihate pîrozkirin yan na, li devera me hîna jin hene ku di bin tundiyê û zorê û zehmetiyê de ne. Berê ev roj nedihate weke şahî nedihate girtin, weke serhildana jin nedihate girtin. Ji destpêka Şoreşa Rojava ve ev roj hate diyarkirin. Em bêjin hemû jin gihane asta ku xwe nas bikin yan gihane asta fikr û felsefê yan gihane asta inu ew jî mafekî wayî jiyanê heye, mafekî wayî berxwedanê heye. Em wilo em nikarin bêjin yanî em karin bêjin em gihane beşekî serê 75% jina di civaka xwe de em gihanê de û em kar û xebatê dikin em bigihine hemû jinê civaka xwe. Di vir de jî gerek em ji wilo bêhtir xwe xurt bikin weke jin. Heger me em negihabine jina gerek em xwe rexne bikin. Ino em weke hereketa jin em negihane hemû jina. Baş e. Îsal dirûşmeya we jî bi vîna jina azad em ê hemû siyasetên qirker û tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin. Rêber Apo jî wî hişt ku li devera me jin azad bibe, mafê xwe bistîne. Weke jin gereke em ji xwe Rêber Apo di bin tecrîdeke giran de ye, jinên deverê, jinên cîhanê gereke xwedîbûneke çawa li Rêber Apo derkevin? Gerek jin ez dibêjim sereke de li Serok Apo xwedî derkevê. Em bibine xelekek ji agir li dora Serok Apo em cihê xwe bigirin. Ji ber ku Serok Apo vîna jina azad a. Heger Serok Apo nebe vîna jin nîna, jiyana azad nîna. Gerek em di her derî de em tecrîda li ser serokatî em weke maf, weke heqekî xwe bibînin, em li gor wilo jî berxwedanê bikin ji bo ku serokatî ji bin vê tecrîdê derkeve. Yanî heger em li serok xwedî dernekevin, em li azadiya xwe jî xwedî dernakevin. Ji ber ku azadiya me weke jin girêdayî azadiya serokatî ye. Baş. Gelek spas ji bo te careke din vê rojê li te û li tevahî cîhanê pîroz dikim. We jî pîroz dikim û spas ji bo vê. Gelek spas. Merheba ji te re. Hela serçavê min gelek. Tu çawa yî mamoste? Baş im, tu sax bî Xwedê ji we razî be. Em karin te nas bikin di serî de? Ez Reqiya me, Diya Dilo dibêjine me, ji grûpê Ehlam Sexîra, grûpê Xewnên Biçûk. Baş e. Di destpêkê de roja heştê Adarê li te û li tevahî cîhanê pîroz be. Sax be Rebbî li te jî û weke dibêjinê cîhanê tevî pîroz be. Û tim xêr û xweşî bin înşallah. Birêz Reqiya ez dibînim îro yanî çalakiyên xweş, cewekî xweş li vir heye, tevgereke xweş heye. Her jinekê bi destê xwe xebat kiriye û pêşingeheke hatiye vekirin. Yanî ev pêşingeh bi boneya çi hatiye lidarxistin birêz Reqiya? Bi rastî bi bûyena heştê Azarê Dejina Jinê em weke dibê ev pêşeng hatiye kirin. Bi vê pêşeng bi va pêşenga berê enha heştê jin heştê azarê bi nisbê jinê re gelekî tiştekî reng weke dibê pêşketine jê re serkeftine jê re berê weke dibê ev tişt nebûn ev dejn nebûn berî şoreşê bi rastî piştî şoreşê bêtir jinê mafê xwe stendin bêtir jinê derket karê xwe weke dibê şanî alemê da bêtir karîbû derketina wê hebû karîbû vê va pêşengeha jêr çêkin ji bo bêtir mavê xwe stend ji vî karî re. Û ew yanî weke dibê serkeftin bû jê re bêtir danî xwe da xuyakirin ji alemê re. Yanî beriya Şoreşa Rojava te nikarîbû bi vî cil û rengî, bi vê xemlê û bi van karê xwe xweşik tu karîba beşdarî pêşengeheke bi vî rengî biba. Belê. Yanî ev weke dibê bêtir derfet dihat danîn ji me re. Me niha karê xwe zanîbû ema bes em derkevin pêşengeha na. Em hundir weke dibê di malê xwe de me çêdikir. We newêrîbû yan jî we nizanîbû heştê adarê wateya wê çi ye, gereke jin çi bikin? Na, bi rastî mesela heştê azarê bêtir derfet da me, bêtir me mafê xwe nas kir ino ji mafê me ye jî em jî derkevin, em jî karê xwe bidin xuyanîkirin, em jî xwe nefsa xwe bidin xuyanîkirin. Qîmet ji me re çêkir bêtir me nas kir ino lazim e em derkevin, çênabê em di hundir we de bin. Baş e. Projeya te navê Xewnên Biçûk e. Xewna te wê meztir bibe yan na? Belê, înşaellah bi weke dibê va roja û bi va pêşengeha û bi vê şoreşê înşaellah wê bêtir mezin bibe û em hêvî ne hîn bêtir mezin bibe û serkeftin em hêvî ne weke dibê jina teva re ku nas bikin mafê xwe û bihê weke dibê derfetê bidê her kesî ku û derkevê û karê xwe bidê xuyakirin û xwe jî bidê xuyakirin. Saeta te xweş careke din ev roj li te pîroz be. Sax bê li jina te va pîroz be înşallah û tim serkeftî bin û tim azatî bin înşallah. Gelek spas. Saet xweş. Merhaba ji te re. Gelekî bi xêr ser çavê min. Tu çawa yî? Spas gelekî bi xêr baş im. Destpêkê roja heştê Adarê li te û li tevahî jinên cîhanê pîroz dikim. Li we jî û tevahî jinên cîhanê û Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet pîroz. Gelek spas. Birêz destpêkê em te nas bikin û erkê te çi? Ez Firyal Çolî me, Hevseroka Desteya Çandê li Kantona Cezîrê. Baş e. Birêz Firyal ez bînim îro evana yek ji rêzçalekiyên heştê Adarê ye. Bi boneya heştê Adarê tu weke jineke ciwan him jî weke desteya çandê peyama we bi boneya vê rojê çi ye? Niha ji bo heştê Adarê rojekî ku herî giring e di cîhanê de. Weke jin weke beşê çandê jî em cihê xwe di nav van çalakiya de digirin. Bi boneya heştê Adarê îro festîvalek ser du rojan beşê hunerî û wêjeyî jî tê lidarxistin. Di bin sîwana heştê Adarê de ev çalakî tên lidarxistin û bi tevlîbûna me ji hemî çalakiyan re ye. Peyama me ji bo heştê Adarê jî ji bo derdora me jî nameyeke pir xurt û giring bo hemî netewên xwe bi hemî reng û beşên xwe bi beşê hunerî be bi beşê wêjeyî be. Em ji derdora xwe de didin xuyanîkirin ku di Bakur Rojhilatê Sûrî de bi taybet li bajarê Qamişlo em weke jin cihê xwe di vê çalakiyê de digirin û em dibêjin em hemî jinê ku li vê derê jiyan dikin bi hemî netewê xwe bi hemî olê xwe em yek dest in û yek reng in û yek gotin in û yek sloganî ban dikin. Birêz Firyal em îro li vir tiştekî cuda dibînin, atmosfereke xweş e. Her jinek bi rengê xwe, bi cilê xwe, bi çanda xwe beşdarî vê çalakiyê bûye. Beriya Şoreşa Rojava tiştên bi vî rengî li devera me peyda dibûn yan na? Niha wekî berî şoreşê dikaribê ji tiştekî wa tune bû. Yanî ew der ew derfet tune bû him ew çewsandin hebû. Folklorê kurdî bi taybet yanî bêjin windayî bû. Yanî dema hebû jî veşartî bû nedihat erdkirin weke niha bi rehetî û bi hesanî. Ev şoreş tenê ez karim bêjim şoreşa jinê ye, şoreşa afirandinê ye, şoreşa serkeftinê ye. Baş e. Tiştê ku li vir çêbûne giş bi destê jina çêbûne. Evaya dikare şîroveyeke çawa yan jî peyameke çawa dikare bide bi vî rengî? Ev tiştên ku îro erd bûne jî hemî bi destê jinan hatine çêkirin. Him bi aliyên tane, him bi aliyên morîkane, him bi aliyên ew ew kar û xebatê ku kirine jî kedek e, kedek pîroz e ku îro em bidin xuyanîkirin bi hemî netewê xwe. Niha li vê dekê jî cihê Kurd hene, Ereb hene, Siryan hene, Ermen hene karê xwe û çanda xwe ji me re dane xuyanîkirin. Ku ev beşdarîbûnê derdora me jî mêvanê ku tên jî dibêjin tiştê wilo hen û me nizanîbû. Lê ev jî derfetek e ji wan re ku her kes karibin tiştê xwe bidin diyarkirin. Baş e. Birêz Firyal di nerîna te de hîna jin hene ku afirîner in, xwedî hêz in lê em bêjin hîna civak wê çewisîne ji aliyê zilam vê ve yan jî birayê ve malbatayê ve hîn di nava civaka me de. Ruxmê ku ev 12 sal şoreş derbas bûyî jî jinên bi vî rengî peyda dibin yan na? Helbet wê wilo hebe. Ji ber adet û teqalîdê pir bandor ew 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 dema yanî tu bêje him kaptalîzm jî him ew biryarên gok dewletê him mejiyên civaka gok hîn ew tiştana hinek netewan de hene. Lê gî heya astekî jî em dikarin ev tişt hatine danê alîkî. Ji ber wî awayî dikare bêje tevlîbûna ev derdora me jî ji bo vê çalakiyê diyar bû gogê guhertinek ber bi pêş de gelekî çêbûye. Baş e. Di dawiyê de tu weke jinekê tê çawa karibe bi jinên derdora xwe re alîkar be û banga te ji bo wan jinan çi ye birêz Firyal? Weke Desteya Çandê, weke jinek di kar û xebatê Desteya Çandê de em hewl didin ku em destek bin Ji wan jinê ku karibin çanda xwe bidin xuyanîkirin, netewa xwe bidin xuyanîkirin yan jî ew ew dema ku ez bêjim beşê wêjeyî jî him helbestvan bin, him nivîskar bin, him rewşenbîr bin. Yanî heya astekê ku em karibin jî em hewl didin ku em destek bidin van jina û em bêjin ew winda nebe, kar û xebatê wan winda nebû û her dem jî a herî pêş ew e. Gelek spas ji bo te, cara din, careke din vê rojê li te pîroz dikim. Spas ji bo we jî û tevajinê cîhanê pîroz bi heştê Adarê. Gelek spas. Saet xweş. Merhaba ji te re. Ser çavan e. Tu çawa yadê? Sağ ol elhamdulillah û çawan e? Ka em te nas bikin destpêkê. Navê min Sîham Ehmed e. Baş e. Ez Yadê Sîham em roja heştê Adarê li te pîroz dikin. Sağ ol bi Rebbî em jî li we tevahiya pîroz dikin li hemû jinê cîhanê û li hemû jinê Kurdistanê pîroz dikin. Baş e. Em dînim îro te xwe xemilandiye cil û belgên kurdî û xemleke xweş te dayî xwe. Ev ya bi meselen çalakiya we îro bi armanca çi ye? Çalakiyeke çawa bi rê ve diçû? Bi rastî îro em li Festîvala Jinê ne a Wêje û Fen in û em dawê ji me rişandine. Em ke grûp Ehlam Sexîra ji xwe em hatine beşdarî vê festîvalê bûne ji bo em karê xwe yê desta xuyanî bikin. Baş e. Hûn karê we giş ê jinayê û jin tenê pê re? Rastî ê me koma me giş jin in yanî grûpa me ji ber ku hemû jin in û giş de karê desta dikin. Ji xwe karê wan jî kroşê ye, sûf e, wekî di tetrîz e, heta ekseswarat in yanî gelek beş tê de hene. Baş e. Û ji kengî di vî xebatê dikin ya dê? Ez dixwazim vê yekê nas bikim. Bi rastî ev çar salê me vê xebatê dikin, kem ke grûp em vê xebatê dikin. Lê va jinan ev çandaya, ev karaya ji berê de zanîbûn ne? E, karên jê berê berê dikirin û ana jî hîn bêhtir guhertin xistênê, piştikî wilo pêşketî bûn û bi rastî berdewam kirin yanî karê me yê berê Gelekî karekî pîroz bû û îcar ji em xwe jî wek bê îdafatin xistênê. Yanî di di Şoreşa Rojava de bêtir we karîbû êdî hûn muşareke bikin di festîvala de bi boneyên heştê Adarê hûn tiştên taybet çêbikin. Yanî çi guhertin di beriya di cudabûn berê û niha de heye? Bi rastî wek anha yanî roja heştê jinê heştê mehê a jinê ji xwe eyda jinê em karin wek bê bidin xuyanîkirin bêhtir vî karê wî desta Bêhtir dan xuyakirin jina me yê Kurd û wek bê bilexis karê xwe bi daymen wek bê ciyê xwe dadigire. Bi di çi warî de bi ciyê xwe dadigire. Ve ê me jî wek ana wek îro di vê festîvalê de ciyê me jî hebû û me jî da xuyanîkirin ev tiştê ku va jinê me jî çêdikin. Hûn jî wek dizanin yanî tiştê ku jin çêdike bi hijêkirin kê çêdike ew tişt gelekî pîroz e. Berê Em bêjin berî şoreşê. Festîval bi boneya heştê Adarê çêdibûn. We karîbû wek jin bi vê xemlê, bi vê xweşikbûnê, bi vî rengê jina herêk bi rengê xwe karîbûn tiştekî wilo çêbikin? Na, bi rastî ne wek ana. Yanî ana bêhtir dihat xuyanîkirin. Berê biçkî ehemiyet wek bê hebû bes ne wek ana. Ana bêhtir xwe dixuyanîkirin di hemû di mecalata de. Baş e. Xwe me behsa heştê Adarê jî kir. Mijarê me jî bi taybet heştê Adarê ye. Heştê Adarê her kes zane roja tekoşînê, roja berxwedanê ye ku jinê berxweda. Tu weke jineke Kurd bi boneya vê rojê nameya te çi ye, gotina te çi ye? Rastî wek jinek Kurd ez timî dixwazim her jinek Kurd tim pêşketî be, tim wek bê xwe xwe bide pêş, çi zanî be tiştê xwe derxîne ji anî ino zanî be Hek tişkî zanî bi wek karê destekî bi wek çi çi warî de bi. Divê jina me yê Kurd daîma xwe isbat bike. Ji ber jina me yê Kurd gelkî gelkî jî çi warî de bi ciyê xwe dadigire. Yanî jinê me li deve jinê me li deverê meselen hinek hene belkî zane bin, hunera wê hebe, fena wê hebe lê astengî hîna li devera me ji alî malbata ve hîn li devera me heye hîna jin. Ê ne azad hene, ê bindest li devera me peyda dibin li gor te? Welle bi rastî wek berê na nemayî gelek. Yanî anha bêhtir jin azad bûye, bêhtir jin karê xwe dike, bêhtir serkeftî bûye, bêhtir kare derkeve, xwe bide xuyanîkirin ji berê bêhtir. Yanî civaka me hatiye guhertin, êdî teqebil dike ino jin her tişt e di civakê de. Temam hatiye guhertin gelekî jî ji berê bêhtir. Gelek spas ji bo te. Careke din roja heştê Adarê li te û li tevahî jinan pîroz dikim. Û ez jî li we pîroz dikim û li hemû jinê Kurd û Kurdistanê jî pîroz dikim. Gelek spas ji bo te. Saet xweş. Ser çava. Merheba ji te re. Merheba ser çavan. Birêz tu çawa yî? Sax bi gelek spas. Gelek spas bo te jî. Di serî de roja heştê Adarê li te û li tevahî jinên cîhanê pîroz be. Sax bi gelek spas. Sax bi li we jî pîroz be. Birêz Evîn peyama te tu weke jinekê bi boneya heştê Adarê çi? Belê wekî we çawa heştê Adarê li me pîroz kir, em jî dixwazin ji herêmên ku bi rengê jinan tê birêvekirin, ji Bakur Rojhilatê Sûrî, ji şoreşa jinan ya Nozê Tîrmehê ya ku bûye naveroka şoreşa jinan ya cîhanî ji bo hemû jinên tekoşer li hemû qadên cîhanê ku tekoşîna ji bo hebûna jinan, ji bo vîna jinan tekoşîn dikin, em heştê Adarê li wan teva pîroz dikin. Rastî jî çawa şoreşa Nozê Tîrmehê ji hemû aliyê xwe de bû şoreşeke jin ku jin karîbû em karin bêjin kirasê koletiyê kolê hatibû dayîn zincîra koletiye ku li destê wê, li zimanê wê, li çavê wê hatibû ferzkirin ku hêdî hêdî karîbû hilweşanda û li ji dêvla wê jî projeyeke demokrat, projeyeke wekhev bi reng, vîn û fikrê jinan tê birêvekirin. Di hemû qadan de jina karîbû şoreşeke jin bida çêkirin ku li dijî mefhûmê koletiyê azadî afirand, li dijî mefhûmê em bêjin newekheviyê wekheviyê afirand. Ji bo vê jî piştî ku em karin bêjin ji 2012 de ku vîna şoreşê hate destpêkirin heta roja îro ku çawa berî şoreşê jinan nikarîbû vê roja hanê pîroz bikira, nikarîbûn wateya vê rojê pênase bikirana. Di saya şoreşa 19 Tîrmehê de pêşketina jinan çêbû, rêxistinên jinan hatin avakirin, wekheviya jin û zilam di aliyê Sîstema hevserokatiyê hate çêkirin û her wekî din destkeftiyê vê şoreşê. Sal bi sal şerê ku li ser şoreşa me xurtir dibe, taybet li ser jinan. Di encamê vê pêşketina jinan de jî sîstemê desthilatdar vîn û îradeya jinan ya ku li Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe re xeteriyekê dibînin. Ji bo vê jî sal bi sal êrîşên wan li ser jinan kûrtir dibe, di encamê wê jî bi dehan hevalê me yê tekoşer, hevalê me yê şoreşger tên hedefgirtin, tên şehîdxistin. Em dixwazin di 2024 an de vê mesaja hanê bidin ku vîn û îradeya jinan ti carî nayê şikenandin. Wekî çawa em bûne wesîleyekê ji bo avakirina şoreşeke jinê cîhanî, em ê di vê xeta hanê de israr bikin. Hevoka me ya yan jî em karin bêjin slogana me îsal ku em ê çawa heşt Adarê pîroz bikin, bi vîna jina azad hemû siyasetên qirkirin, dagirkirin, û tecrîdê me hilweşînin û bi vîna jina azad em ê civakek wek hev exlaq Birêz Evîn hestekî çawa ye dema ku tê derbasî pêşengehekê dibe her jînek bi rengekî xwe, bi cilê xwe, bi bergê xwe, bi çanda xwe, bi tiliyên xwe karên xwe yên desta xêz kirine, çê kirine, hestekî çawa weke jineke tê de? Belê, di şoreşa me de em di her rojê de, di her saetekê de, di her kêlîkê de em hestên azadiyê jiyan dikin. Wekî çawa me gotî belkî em bêjin li ser çav, li ser dest, li ser hestê jina bi xwe jî koletî hatibû ferzkirin. Îro dema em tên yanî em karin bêjin tabloyê ku di vê festîvalê de taybet derketî ku çawa projeya netewa demokrat her kes bi rengê xwe, her kes bi ola xwe, her kes bi baweriya xwe xwe tê de temsîl dike. Di vê festîvalê jî derket ku her jinekê ku çawa bi çanda xwe derketî pêş. Li alîkî din jî Ku ew sînorê ku jinar hatibû dayîn rastî di riya xêzên xwe de, di riya hunerê destê xwe de ew dîwar hat hilweşandin. Em dibînin ku ew afirandinan jinan her berdewam e. Her ku çiqeysî jî di sîstemên bavik salarî yê serdest ku em karin bêjin afirandina jinan sînordar bikin. Em îro dema van berhemana dibînin jî rastî ji me re cihê kêfxweşiyê ye ku roj bi roj destkeftiyê şoreşa me firetir dibin. Û em karin bêjin ew zihniyeta ku li ser civakê hatibû ferzkirin her ku diçe li ser civakê jî kêmtir dibe. Birêz Evîn, slogana we dibêje bi vîna jina azad em ê hemû siyasetên qirker û dagirkeriyê û tecrîda li ser Rêber Apo bişikînin. Her kes zane bi fikr û felsefeya Rêber Apo îro jina me dikare bi azadî kar bike, xebat bike lê çi erk dikeve ser jinan de? ku ji bo Rêber Apo bike? Belê, yanî eger projeya Rêber Ocalan nehata çêkirin û ji bo jinan taybet projeyek nehata pêşkêşkirin, wê şoreşa 19 Tirmehê wek şoreşê din yê ku li gelan hate çêkirin wê ew ê jî bi eynî rengî bana. Yê ku cudahiya şoreşa me dike ku Rêber Ocalan ji bo jinan taybet Rêgezê azadiya jin kir rêgezekî esasî di projeya netewa demokratîk de. Ji bo vê jî em dibêjin çawa ku Rêber Ocalan projeya azadiya jin ji bo jinan pêşkêş kir, taybet jinên Bakurrojhilatê Sûrî eger vê projeyê tineba jî wê ev destkeftî nehatana pêşxistin û em ê nebana cihê îlhamê ji bo tevahî jinên cîhanê. Roj bi roj Çalakî bi çalakî hemleyên ku tên lidarxistin bi pêşengiya jinan weke em karin bêjin xwedî derketina li projeya me ya ku Rêber Ocalan ji me re pêşkêş kirî di eynî wextê de firehkirina danasîna projeya netewa demokratîk û projeya azadiya jin ji bo tevahî jinan ji ber ku her ku fireh bibe ewqasî Rêber Ocalan bi fikrê xwe hîn azadtir dibe hîn firetir dibe di aliyê cîhanî de tê naskirin. Her wiha Em dibêjin pergala Îmralî ya ku hatiye çêkirin hilweşandina wê wê bi vîna jina azad be. Ji bo vê jî danûstendinên bi rêxistin, kesayet û tevgerên jinan di asta cîhanî de her ku xurttir bibe. Ji ber ku bi yekkirina jinan ancax wê hilweşandinê bê çêkirin. Gelek spas careke din vê rojê li te û li tevahî cîhanê pîroz dikim. Sax be her hebe ji bo hemû kesên azadîxwaz pîroz be. Gelek spas. Belê bînerên me. Bi vî rengî atmosfera yan jî rêzçarekiyên heştên Adarê li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tê pîrozkirin. Her jinek bi xemla xwe, bi rengê xwe, bi çanda xwe beşdarî çalakiyên pîrozbahiya heştê Adarê dibin bînerên bernameya Dûrbîn. Ji xwe jî temaşevanên me li vir simîner têne lidarxistin. Da ku wateya heştê Adarê bi xelkê bê pênasekirin, çalakî têne lidarxistin, wek ku dibînin pêşingeh in, pêşingehê destan e, tabloyên e û her wekî din e. Peyama jina ew e ku bi vîna jina azad em ê hemû siyasetên qirker û dagirker û tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin bînerên me. Em jî careke din roja heştê Adarê li tevahî jinên cîhanê pîroz dikin bînerên me. Li vir em gihiştin dawiya bernameya xwe. Heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.